ye. Ruknek ji erkanê Îslamê ye. Xwedê Teala Azze ve Cel ji me re dibêje Welillahî alen-nasi haccul beyti men istata'a ileyhi sebîla. Li Xwedê Teala li ser ebdê wî ferda ku were beyta wî nake di emrê xwe de carekê wextê çara serê xwe bîne. Îstîtaet û çare gelê musilmana di do şertê wê ne, Qudreta maddî, ku malê te peyde be, deynê alemê bal te tune bin. Şertê duwa, qudreta bedenî, ti nesaxî, ti nexweşî li dora te tune bin. Ev ferda han gelê musilmana kes nikare bidê xuyakirin eşq û evîna wan însana ku çine wir îlla ji Xwedê Teala pê ve. Xwedê Teala ji wan re dibêje qelbê xwe vala kin ji min re, qelbê xwe vala kin ji min re û werin beyta min ez ê qelbê we safî ku ji mihebeta xwe re. Qelbê xwe ji min re temîz bikin, tahir bikin, ez ê heyata we tahir bikim, temîz bikim ji guneha. Resûlullah aleyhissalatu vesselam wek hedîsa Buxarî û Muslim ji Ebû Hureyra bi Resûlê Ekrem gotiye aleyhissalatu vesselam, Men heccel beyte ve lem yerfuth, însanê werê heca xwe bike, refeth çi ye refeth? Yanî nêzîkî pîreka xwe li vîna xwe nebe, ve lem yefsuq, fisq û fucûr û isyan û xeta û bêemriya Xwedê Teala nekir, reca'a keyewmî weledethu ummuhu. Vegera ji heca xwe ji beyta xwe de weke roga ku ji dayik hatî dinyayê. Ebû Seîdê Xedrî wek hedîsa Ebû Ye'la di mesnedê xwe de Îbn Hibban ku pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem gotiye Rabbê alemê gotiye inne ebdî inne ebden ashahtu lehu cismehu ebdekî min laşî wî saxlem kiriye ve wesse'tu lehu fî me'îşetihi û min rizqî fereh kiriye, la yefidu ileyye fî kulli xemsi senewat, her pênc sala nayê ziyareta min eger hec û umre bê, lehuwe ebdun mehrûm. Vêca ebdekî mehrûm e. Vêca wê ji te re bêje nere beyta Xwedê. Umrê jî neke, çunku çi boş e. Wê ji te re were bêjin em here Antalya li ser behrê pîrekê tazî, sixintî tune ye. Here. Here ji xwe re filan derê bi hezarê trilyonê xwe dêne û bi milyarê xwe dêne, kêfa xwe bike kes te re napeyivê. Her dawetekê çêke 20 milyarê bide duyûn salonî, siqintî tune ye. Ema hec, umre wê şerê te bike neçe wê hecê. Têv ser çavê wan însana bê. Hin hatine dibêjin eger hec were vê di nar me hecê. Ma kufr çi ye? Ma ridde çi ye? Kufr û dûrketin ji riya Xwedê Teala çi ye? Ha halo ye. Însanê murted ha halo ne. Ner ne hecê, ner ne umrê, perê xwe nedin, ne dûy welatî. Dixwazin ruknekî ji erkamê Îslamê bidin erdê. Ruknekî ji erkamê Îslamê bidin erdê. Gelê Musilmana evê ku qudreta we heyî we navê xwe yaz kirî an we yavê xwe yaz nekin, navê xwe yaz kin. Belkî sibet bimrê ew nayta te ji te re qebûl bê, ew neçûna te ji te re qebûl bê. Gelek însan hene Xwedî Teala Ezze we Cel mal daye we, Xwedî Teala Ezze we Cel qudret daye wan. Neyta hecê hê nekirina. Îmamê Ehmed ji Îmamê Elî re rîwayet kê û Îmamê Elî gotiye Pêxember gotiye aleyhissalatu vesselam Men meleke zaden ve rahile Însanê zadê riya wî hebê ucreta riya wî hebê û newê heca xwe nekê Fela eleyhî en yemûte yehûdiyen ew neseraniye. Bila dînekî xwe ji xwe re bîne an bê xirîstan an bê yehûdî. Here bibe xirîstan an yehûdî eger neyta hecê ba te tune ye. Feqîr jî bê neyta hecê ba te hebe. Zengîn jî bê neyta hecê ba te bila hebe. Bê înşeallah malê min çi bê zê herim wellah. Gelek însan îro ji me nikar herine hecê. Eger navê me tune ye, eger madî em nikarin herin, lakin dikarê li vê dê tewafa feqîra bike, dikarê tewafa bi zîvirê dora xaniyê feqîran tu her destekî bidê wan. Însanê mehrûm camêr jê îsal navê min derneket welah 100 milyar hecê çê kerem ka feqîr hene her deh milyara bide feqîran. Edê kerem ke bêraniya xwe bide xuyakirin eger tu ehlê Xwedê yî. Wela îro sal umre ji min nayê, emrê min mezin e. Here kerem ke feqîr hene, dûnek el fuqera. Herin feqîra ji xwe re bigirin. Guhêrin zan hê qurbanê nikarin şerjê kin bidine wan. Edê kerem kin. Şêx Mihemed el Hamid ji ulemayê Hemayê got çûbû beyta Xwedê Teala. Got ji beytê vegeram ez hatim rewda Pêxember aleyhisselatu wesselam. Got du rik'et min kirin, min hat silav kire Pêxember aleyhi selatu weselam. Ez vegeram otêla xwe got wê şevê Pêxember hat di xewna min. Got ya Şêx Mihemed. Got min xêr e ya Resûlallah. Got eger tu vegerayî Hemayê tê here cimikî sola temîr dike. Solê alemê temîr dike tê vê mizgîniya ha bidiyê. Got ez rabûm ez vî şexsî nas dikim. Kî ye layê kî ye elemet û nîşanî wî ez nas dikim. Got şeva dî car din Pêxember aleyhi selatu weselam hatiye xewna min. Got tu ji bîr neke tu vegerayî ji rewda min here mala wî feqîr. Wî camêrî bêje pêxember silava te dikê mizgîniyan bidê. Bê sê roje ew xewn min dît. Bêje karwan vegeriya. Alem çû malê xwe ez çûm mala wî camêrî. Ez çûm mala wî got min gotiye got şêx tu hatî vir çi ye gerek em werin ziyarete te. Got wela ez dixwazim mizgînîkê bidime te. Lakin berî mizgîniyê bidime te tu bi heqê Xwedê kê tu rastî ji min re bêje. Te îsal navê xwe Hecî Riyaz kiribû got erê wela. Navê te derket got erê wela. Got çima tu nehatî? Got sefa xwe bêjim. Got rokê ez derketim çûm êja sibê berî got ser me hecê bi sê çar roja. Got min dî pîrek li devê xaniyê me cîrana me. Got wan qaşûlê zebeşa ê ser çopê dê hevdu got tênê malê. Got min vegeran malê min gote pîreka xwe hera xaniyê wan nizm li hewşa wa biner. Got li hewşa wê pîrekê nerî got nanê işk tênê hûr dikê. Nanê ku dina pez dina heywana dixê nav wa zebeşa da û dixê hevîr hûr dikê û bar zarokê xwe dikê wan qaşûlê zebeşa dixê devê wan da. Ku ez derketim ku raşte perê umra xwe heca xwe pîreka xwe ku min ser dîwara avêt û min li derî xist em xwe da alî. Ku ev karê min e û ji wê rojê heya niha mesrefa wê malê ya me yek e. Çi dixwim ez dime wa jî. Got Şêx Mihemed Hamid got pêxember ji min re gotiye silavê min lêke. Xwedê Teala heceta pîreka te qebûl kir û Xwedê Teala di kêleka min de di Cennetil Firdewse xaniyek ji te re ava kir ji te û pîreka te re. Eva gelek însanê feqîr hene mihtacin vê. Gelek însanê feqîr hene mihtacin. Te nikarê beytê, te nikarê bizîvirê, te nikarê herê. Were xêr, deriyê xêra pir in. Deriyê xêra li ber te pir in. Kitaba Qût el-Qulûb ya Ebû Talib el-Mekkî got El-Elî ibn Muweffeq ji ulemayê salih e. Got roja Mînayê êvara Erefê el-Mescid el-Xîf, camiya Xîf rûniştî me. Got çavê min giran bûn. Got xew de du milayket hatin xewna min. Çekê wa spî kesk bûn. Yekî got ya Ebdellah. Êdî got xiye ya Ebdellah. Got îsa çend hecacî hatine beyta Xwedê Teala. Got wela ez nizanim. Got ez zanim çiqas hatine. Got çiqas? Got 600 hezar însan hatiye. 600 hezar hatiye got heca kesî qebûl nebûye ya şeşa pêva. Evî Muweffeq Elî ibn Muweffeq got ji xew rabûm. Min got la hewle wela quwete illa billah. Şeş qebûl bûne. Gelo ez ji wa me an na? Heca min qebûl bûye an na? Ya Rebî ji te melûm e. Got got 600 însan hatiye, 600 hezar ya şeşa qebûl bûye. Got ez hatime Erefê êvarî, şeva Mizdelîfayê, got dîsa hatine xewna min. Xwedî Teala şiyand. Xwedî Teala şiyand. Got hatine xewna min. Got yê ewil got ya Ebdellah. Got çi ya? Got şevê dî Xwedê Teala heca şeşa qebûl kiriye her 100,000 da xatirê yekî ji wan. Eva 600,000. Îro bi milyonek însan beyta Xwedê Teala ye. Ya Rabbî tu me gunehkarê li vê erda han bidê xatirê başê wan ya Rabbî. Ya Rabbî tu me gunehkarê li vî welatê han bidê xatirê wan ya Rabbî. Kitaba Hedaiqul Ewliya, Ehmedul Hewarî, Ehmed Ebn Ebîl Hewarî û Seydayê Suleymanê Dararî, Daranî her du rûniştîne û Suleymanê Daranî got ya Ehmedê Hewarî, got çiye Seyda? Got zanê Xwedê Teala Ezze we Cel çi gote Mûsa? Got ya Mûsa bêje wan însanê malê heram têne hecê bila nebêjin lebbeyk Allahümme lebbeyk. Bila nebêjin ev jî me'neke însan gereke bi malê helal herê. Malê heram nerin hecê. Malê faîzê got nav de hebe nerin. Malê şubhetê nerin. Malê feqîra cim û hebe nene hecê, nerine hecê, nerine hecê. Malê heram nerine hecê. Dey neke nere hecê. Heta qudreta malê helal çênebe, heta wucûda te saxlem nebe ser te ferd nabe. Kengî peyde bû hera, tu feqîr jî bi neyta te hebe. Û Xwedî Teala gotiye, bêje wa însanê malê heram têne hecê. Ez ê le'netê li wan bînim ku bêjin lebeyk Allahümme lebeyk. Ez ê le'netê li wan bînim. Eger bêjin lebeyk. Ez ê bêjim na lebbeyke wela se'deyk. Tu ne bi xêr hatî û ne li bê û ne heca te qebûl bê. Ve gelî musulmana em nikar îro wî cihê ha hazir bin. Lakin qelbê me li wir hazir e wellahî. Wellahî kes qedrê beyta xwe nizanê, qedrê mescida pêxember nizanê illa însanê çûyî. Ez çiqas wesfê mehebeta pêxember bidim, ez çiqas wesfê Ka'bê bidim em nikarin bidin. Hedaiqul Ewliya pîrekek neçûbû hecê. Kete karwan de giha Şamê, digiha Filistînê, digiha Urdun, digot negihane beyta Xwedayê xwe. Ez negiham beyta Xwedayê xwe. Bêje gihane beyta Xwedê Teala raketî bû ser devêhê. Gotine got raba, rabe tu gihayî beyta Xwedê Teala, rabe. Bêje li ser heywanê xwe avêtiye û hatiye xwe perda Ka'bê ve girtiye û giriya bêje jê nekirine illa wellahî û mirî. Ha eşqa we gelê musulmana, ha mehebeta Xwedê Teala halo ya. Însanê mu'min ê ku îro di vî zemanê me de gerek neyt bike beyta Xwedê Teala herê, navê xwe qeyd bike, ruknekî ji erkanê Îslamê ya. Pêxemberê me eleyhisselatu wesselam yekî jê pirsî got ya Resûlallah me hec her sal e? Pêxember dey nekir. Got ya Resûlallah hec her sal e? Pêxember dey nekir. Got ya Resûlallah hec her sal e? Û pêxember gotî hec di emrê te de carek e. Eger em gotibana erê wê her sal hec ser we ferd bê. Însanê ku neyta wî ne bi neyta wî hebe, neyt jî înşeallah jê re qebûl bê. Em dua dikin ji Rebbil Alemîn ser ezmanê bêsitûn. Xwedê Teala çi zatê xwe, ehlê Xwedê li wê beytê hene, îro li Girê Erefê hene, li Mînayê Muzdelîfê hene. Ya Rebbî tu me û cemaeta me bide xatirê wan ya Rebbî. Tu hec û umretê ya Rebbî bikî qismetê me û cemaeta me sala were înşeallah. Ve eqûlu ma tesmeûn ve estexfîrullaha lî ve lekum. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستعينه ونستهديه ونؤمن.